Nûnera berdewamiya Amerîka di NATO de daxwaz ji Tirkiya kir ku ji kirîna sîstemê mûşekên berevaniyê S-400 ji Rûsyayê poşman bibe. Ji ber tevahiya endamên NATO ji vê hewla Tirkiya dilgiranin. Kay Bailey Hodgson, nûnera berdewamiya Amerîka di NATO de di çarçoveya beşdariyê di civîna NATO de li Brukselê daxwaz ji Tirkiya kir ku ji pêngava kirîna mûşekên S-400 ji Rûsyayê vegere ji ber cihê dilgiraniyê li cem endamên NATO. Herwiha Bailey amaje bi wê çendê da ku nêzîkbûna Enqera û Moskow ji rûyê leşkerî ve kêşeyên mezin ji bo NATO durust dike. Ji ber Tirkiya endama di NATO da û nabe li gel Rûsya peywendiyên wê yên leşkerî hebin. Nûnera berdewamiya Amerîka di hevpeymaniya NATO de got ku eger Tirkiya mûşekên S-400 ji Rûsyayê bikire, wê demê peywendiya Amerîka û Tirkiya wê berev xirabûnê biçe û ji rûyê sîxurî ve jî kêşewê navbera Tirkiya û Amerîka de durust bibin. Herwiha Bailey behsa wê çendê kir ku eger Tirkiya sîstemê berevanîkirinê dixwaze, Amerîka kare wî sîstemî ji bo Tirkiya dabîn bike û eger Tirkiya her rû li Rûsya bike, wê demê endamên NATO helwêsta wan wê hebe. Di dawiya gotina xwe de û derbarê operasyona Rojhilatê Çemê Feratê û bajarê Menbecê ku Tirkiya dibêje ew encam bide. Bailey got ku heger çend Tirkiya hîne endama di NATO de, lê beşdariya NATO di vê operasyonê de bi tu awayekî nehatiye behskirin û zehmete beşdariyê jî bike.